روجنامه‌وان و چالکوانا مافê mirovan Leyla Rawand ku ji ber tundî û zordariya dewleta Îranê koç û wane kiriye li ser kuştina jina Emînî pora xwe jê kir. Niha ez jî dixwazim bibirim ser tevay jîna. Rawand bêriya neh salan ji bajarê Kurdan Mêrîvanê li gel hevjîn û zarokê xwe bi riya qaçaxî li sînorê Tirkiye derbasî wane bûye. Ew û hevjînê xwe yê rojnamavan ji ber kar û çalakiyên bo mafên mirovan li Îranê hatibû zîndankirin. Dema hevjînê wê li zîndanê bi destûra taybet derdikeve wek malbatî ji Îranê direvin. Niha ew li Wanê di nava şert û mercên dijwar da wek penaber jiyana xwe berdewam dikin. Rawand diyar dike ku ew ji ber tiştên ku serê wan hatî sedema kuştina jina Kurd Emînî baş fêm dikin. Siqunti mehsa hicabê ew nebû. Siqunti ew Kurdbûnê ew bû. Zemanekî hate dezbeserkirdin ew gotibû kincê min baş e çima wisa dikenim min viraya xerîbim. Kesekî nas nakim, cîgekî nas nakim, min nebin. Ew gotibûn pirçê to beniye, pirçê to nebaşe, kincê to nebaşe, pir bêrêzî kirbûne jîna, jîna hate kuştin, piştî jîna daha jîna tîş hate kuştin. Rêxistina mafê mirovan ya Îranê ku navenda wê li Osloyê ye, ragihand ku alozî bi taybet li herêmên Kurdan zêde bûye û hêzên Komara İslamî li wan hereman dê jî xwepêşandarên Kurd eciqandinekê tund pêk tînin. Îdî bes e. İdî zulm û zorî bes e. Ve daxwazî min ew ê li temam welatekan îdî bîne harîkarî xelkê Îranê. Çalakvana mafê jinan Fermîsk Azaramîn ku ew ji ber cezayê îdamê li gel malbata xwe koçî bajarê Sîwasê kiriye, got ku ew dervî welatê xwe ye, lê ji ber kuştina jin û zarokan û xelkê Îranê dibin têsîra wan bûyeran da dijî. هەموو ڕۆژە ئسترسم هەیە بۆ خۆم بۆ منداڵەکانم حتا کە ئەچم بۆ مەکتەب لێرە وەلی ئیتر بەو جۆرە اعترازی خۆم دەربڕیوە کە منیش خەمباری ملەتەکەی خۆمم ئی دەوڵەتەکەی خۆمم ئی کچەکانی خۆمانم ئی ژنەکانی خۆمانم ئی کوڕەکان ئی جوانەکان ئی منداڵەکانی خۆمان منیش خەمخۆری خۆم بەو جۆرە دەربڕیوە. Xwepêşandanên Îranê piştî kuştina jina Kurd, jina Emînî dest pê kiribû û ji wê rojê vir ve bi sedan kes bi qêrînên wek mirin jî dîktatoriyê û jin jiyan azadî li kolanan dimeşin. Rêxistinên mafên mirovan didin zanîn ku ji destpêka xwepêşandanan vir ve herê kêm 205 kes hatine kuştin, bi sedan kes birîndar bûne û bi hezaran kes jî hatine girtin. Leyla Rawand mîna jinên Îranê daxwaza dawêbûna rejîma Îranê û azadiya xelkê welatê xwe dike. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.